Ne zehmet e gelî bira. Ve ew kî ulema dibêjin vê gotina han Îza aradte en tesîre min cibletil ebdal fehewil exlaqeke îla exlaqi etfal. Tu bixwazî bibî cumla welîya, tu bixwazî tu bikev nav beşê welîya, tu bixwazî têkev nav mertebeta welîya, exlaqê xwe bik wek exlaqê bebeka, zaroka. Biçîka got Seyda, exlaqê zaroka çawa ne? Wê abo exlaqê zaroka çawa ne? Mitala rizqê xwe nake. Bav û dê ji ku dê bîn bîne. Eva yek, şika te rizqê xwe nekir li ba alemê, şika te xwe ba Xwedê Teala ka. Û gonesax dikevin jî nizanin şikayeta Xwedê Teala bikin, ker û lal in zarokê piçîk. Got ev jî du, got ya siya. Û tu wan tirsêne çavê wan hesir dikin, ehlê Xwedê Teala jî tu wan tirsêne dibê ceheneme û hesab heye û li Xwedê vegere çavê wan hesira dikin. Wek zaroka be. Bêjî zarok lef dixin, zarok lef dixin saetekê de lef tên. Ser û çavê hevdu maçî dikin, xwe lef helal dikin. Û dema xwarinê dêne erdê jî xwarinê dixwin kes kîna kesî nakişîne. Ey însanê! Tu buxda însana dikişînî û tê kîna xwe berdaye ser ummeta Muhammed cîranê te di mal de. Cîranê te di kêleka te de. Lawê te li cem te, pismamê li cem te, tu wilo bi çavê neyartiyê tu lê dinerê, ez ê mizgînî bidime te, îbadeta di xêr tê tune. Su'ul xuluq, Pêxember gotiye çawa sîrge tu berra hingiv dê Pêxember gotiye sîrge ê ku hekîm lê vir zanê sîrge berra hingiv dê çawa hingiv xira dikê exlaqê kirêt yanî pîs ew jî xêra emel nahîlê. Gelî bira şiyar bin. Ziman, muamelê, mihaho sebebê kuştina însanekî kelîmek e. Mêranî ne ew e tu şeşsîlakê li yekî xî. Mêranî ne ew e tu birsiva yekî bidê xokê weke wî. Mêraniya en mêranî tu weke Hezretê Zeynul Abidîn lawê Huseyn layê Fatîma kî. Navî Elî ye Zeynul Abidîn. Însanekî ku ser Hezretê Zeynulabidîn li ser hespa xwe meşiya, ehmeqekî heşayê ehlê Xwedê û îmanê û cemaetê, hat xebereke do, xeberek do ji Hezretê dê û bavî re gotin. Mirov peyva ji ji Hezretê Fatîma re dibêje, peyva ji Elî re dibêje û esker dora wî ne. Goya bine exî, ey biraziyê min, ku te peyva xulas kir got belê. Destê xwe avête dirêka xwe. Û ku helqa zîv derxist û kerem kir, ev hediya min ji te re. Biner muamele, biner çawayê gelî bira. Ez daîm bêjim bersiva cahila nede. Husnul muamele exlaq bila heqê. Haşa haşa ey cemaetê. Însanê cahil zanê lewçe mîna mîna gura. Haşa kûçika jî. Her kûçikî tu kevirkê bavijî kevir çine bi zêra. Xwe neke mistewa wî asta wî de. Xwe neke asta wî de. Xwe neke weke wî. Tu husnul muamele exlaqê te bile diyarî bit. Xwe bide xirakirin, xuyakirin inu tu însanekî ji ummeta Muhemmedî. Ne însanekî devber, devlewûtî.